Dibêjin her encamekî baş ji kedeke baş tê. Reca û hevkarên xwe bêtir ji heşt salan e xizmet û karên xwebexş li bajarê Vêselîngê dikin. Ji ber wê jî lîsta wan ya civaka çalak ya sosyal ya yekemîn bû li ser astê bajêr. Bi encamê 52,71 ji sedê ji dengên hilbijartinên encûmenên xwegucandinê bi dest xistin. Helbet me jêr kar kiribû, me haziriya xwe kiribû. Teban em şeş heb bûn bes hêviya me ji wilo pirtir bû. Ez bi xwe ez gelekî yenî faciîm wek dibêjin ez ma mecîb mayî çilo yenî nû min dixwest ez bêtir bînim. Ji ber me ev şeş salê min ez baş min kar kirî û teban dostê min jî ê di lîsta min jî baş kar kirin. Berevajî encamê baş yê Reca, li bajarên din encam ne baş bûn û li hin ciyên din lîstên Kurdan yek kursî jî bi dest nexistin. Lîsta Gemiya Nûh bi tenê yek kursî anîn. Kandîdekî derneçûyî sedemên wê dibêje. Revenda me kêm e, kêmtir e ji revendê Tirk û Ereb û listê mizgeftê hebûn, ew ê diyê hebûn. Egereke dî jî hebû ku xelkê me zehf nehate diyê. Hindek meselen kesek dê hatba, zelam dê hatba xîzana xwe an zarokê xwe 16 salî ser rat netînan. Ev jî tesîrên me kir. Ya sê ew bû em hatîne dabeşkirin. Me listek hebû em nêzîka 10 Kurda tê de. Lê hindek Kurdê me yê dî gel hindek listê dî jî bûn. Dengê me yê Kurda bo listê dî çû. Siyasetmedarek vê rewş û encamê bi çend sedemên mîkanîzmî ve girê dide. Kurdek vê derê dijîn hê tê negihîştine ku rastiyanê hilbijartin an jî hemû bûyerê vî welatî wan jî eleqeder dike, jê dûr in. Van ê ku bûn namzet têkilî qe komelê berê re, komelê tecrûbeyê wan hebûn da neynin. Însana wan namena wexta girtin, mesela ez xwe dizanim ku hinek malbata hema qelaştin û havitin. Di hilbijartinên sala 2014 ê de hejmara serkeftiyan nêzîkî ya îsal bûn, dora 17 kesan bûn. Lê hejmara kandîdan kêm bû û hejmara Kurdan jî dîsa wê demê kêmtir bû. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Wesseling, Elmanya.